Tu dîsa bi xêr hatî. Çi lazim e? Nîv kîlo bacanê sor. Nîv kîlo lîmon. Kîlo xiyar. Hinek îsot û miqarne. Haydê çayê xweş û geş û germ hatin. Tu jî çayekî heso venaxwî? Na ez venaxwim sax bê. Xweş e. Qaçax e ha, germ e jî. Ê Şemsedîn, her ser karê xwe. Karê min tune ye. Deynê min çiqas e? 10 lîre dike, lê tu du lîra bide bes e. Ma ne hindik e? Na na ne hindik e, ji bo we erzanî heye. Mala te ava. Ez jî bistînim. Erzanî ji bo min jî heye. Erê Şemsedîn, ji bo te jî heye. Ketoş, zû zû were li cem Heso erzanî heye. Firsend e ha. Her dem werin. Ez 24 saeta vekirî me li benda we me. Xatirê we. Oğur be ji te re. Oğur be. Semo! Bes e. Hesa karê xwe. Her dem werin, ez 24 saeten vekir me û hîzmetê ve de me. Vay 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 hemê zekî ha. Mîna bûka xemilî welehîn. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Adilan, her bir şugule. Rake ulan rake. Çay vexwar bes e. Sar e, çayekê din vexe. Na babam na. Ez ê ji xwe re erebe bistînim. Gelek pere lazim e Şemo, gelek. Min her tişt kêm kiriye. Ê ji bo saetê jî baş e ha. Hi, de tu û erebe. Keltoş, du muştereyê te hene. Êdî erebe ji te re kêm e ha? Tu ekonomîstê çi ye ulan? Oxlim, rake vala xwe here. Min fehm kir, keyfa te ne li cih ye. Ka were em hinekî keyfa te bînim. Tu çi bikî? Yaw kalê Hemîd sax be, her dem malzemeyê dide min. Ka were were. Her dem werin ha. Kalo qewet be. Qewet be kalo înşallah. Kal bavê te hûn çi dixwazin? Nizanim. Em çi dixwazin kuro? Bisekine. Em hatin cigerê xweş bixwin. Ma vir ne cigercî ye. Ev rovî bo çi hatiye? Çima ne perê xwe yê ma heyatim. Ka du sê şîşe bavêje agir, pordirêj. Kuro em hatin vir çi? Tu çend mehî? Rast bêje. Bisekine, bila ciger were vê lîstik dest pê bike. Sebir, sebir. Qeşme lan, qeşme. Ji xwe kî aş e, tu jî qeraş e. Tövbe. Wele keç ku ez dibêjim ev îso ji bo siheta zaroka min xerab e. Na rewşê çima tu dibê xerab e? Ma em zikê diya xwe de elimînî sotê. Ma ya te sosyete ye? Wele ez nizanim. Belkî sosyete be anacim. Ê ji xwe hema bi pêhna û zikê min dixe. Ê em ê bişênin özel oqilê. Ma tu dewlemend bûyî haca me jê tune. Ê bila Mirad sax be. Wele destê min ji ava germ naxe ava sar. Ê şikir baş jî qezenc dike. Erê ez zanim çawa qezenc dike. Ma rewşê tu heya kînga wisa rûne? Ji bo siheta bevkê ne baş e. Kabê wele. Kabê bi Xwedê. Keçê keçê. Wele tu zanî ha. Ê ez ê îro derkevim û hewayekê bistînim anacim. Wela tu jî mafdarî, nehela ber dilê min. Elî, em here cem Hesoyê qaplame wê pêşbaziyê dest pê bike. Dereng e ha. Erê wela destbirakê min rast dibêje, dereng e. Bisekinin çeqilmasno bisekinin. Her wextî çênabe ku mirov qezenc bike. Çavbirçî efendîler. Divê ez nala xwe hinekî bigerînim. Ji ber ku di nava xwe de ew jî gelekî aciz bûye. Wê zarok çê bibe? Çi zarok zaroka te? Ma me zaroka ji nala derxin. Ji xwe ev halê we nakeve serê min. Binêre ez biqehirim û ez tirrek bibim, ez ê we nav tirr û fisê xwe de bifetisînim. Ha! Kurolaw hêdî hêdî sakîn sakîn. Oo babo. Aleyküm selam. Elî, dîn dînê Xwedê ne, lê kêmaqil beleyê dinê ne. Tu gotinê min ji te re tune, lê evan kêmaqilan çima died û te zêwî fêm nakin. Sebr û xwarê dermanê her tiştî ye. Dermanê çavê kul her wextî li cem min e. Behra geroka çû ber bablîsoka. Xemana xwe dengbêjê ber dilê min. Her tişt di bin kontrola Elewdîno Paşa de ye. Li haydê bimeşin, tirekên dûvkê min. Babo oxir be. Xalê Hemîd, tu baş î ne? Saeta te çawa ye? Ma tu doktor î tu çi yî? Kalo, dostekî min hebû, ne doktor bû, lê zêde zêde ciger dixwar. Ê hê ji min re çi? Ew jî wek te ixtiyar bû. Defsiz tu, xwarina xwe bixe haydê, qeşmer. Ez mirovekî gelekî jêr im. Hem karim sohbetê bikim hem jî xwarinê bixwim. Tu zanî ew dostê min sibê heta êvarê ciger dixwar. Ê? Hema gava ciger dixwar ket û mir. Ka em Fatihayekê ji bo wî bixwînin. El Fatiha. Xwedê piştî mirinê kesî bê dua nehêle Rebbî. Amîn, amîn. Xalê Hemîd qet meraq neke ha. Ez çi meraq nekim rovî? Kalo, Xwedê neke tu jî bimrî, em ê te bê dua nehêlin kalo. Bê terbiya bê hurmet qeşmer. Tu çi dibêjî? Şîlan. Şîlan. Ez alîkariya te bikim. Na. Ez dikarim karê xwe bi xwe bikim. Ez zanim ku tu karê, lê ez destvala me, ez dirim dikanê. Tu baş î ne Şîlan? Şikur ji Xwedê re. Ah, ay pişta min. Bavo tu yî? Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî. Bavo wan torbeya bide min. Gerçî pişta min diêşe lê xem nake. Tu here ser karê xwe. Tu ji bo êvarê xwarinek tiştek hazir bike. Bavo xwarina çi? Êvarê em ra pîrzola bêne, em ê pîrzola bixwin. Hûn çi dixwin bixwin, bol viriya nekin guneh e. Bavo bol viriya çi? Salê careke dilê min çûbû pîrzola, min ra jî gozê bikerim û bînim. Ma sûc e, qebhet e. Ya sebir. Hele ji bona Xwedê ya hey mala we bişewit. Hey topa Xwedê li we keve. Hey belqitniyo ev çi fatûreyê yaw? Oho ma patronî karê henake ye. Ji bo te xem nake. Ya ji bo Xwedê Şemo yanî ji bo xwendevanekî ev fatûre ne zêde ye? Ev kurmî çi dike ha? Dîsa jî tu bi heq î. Ser lêre heqê telefonê gelek e. Muharam ew qas pere dike? Hiş bela Şemo, ji xwe tu jî bû bela serê min ha. Serçava, hewaya min gotina xwe vegerand. Kerem ke, dewam bike. Ya min jî got ez yek ji xwe qey erebekê bistînim ya. Ey bavê felekê keltoş xelef, lê tu hinekî ehmaq î. Yaw çaxriya kê berde, ev çêtir e, ez wiha dikim, qet fatura nayê. Çaxrî, çaxrî çi ye kuro? Dê telefonê bigere, go carekê lêxist, yanê were. Du car here, sê car bisekine falan. Êdî tu eyar bikî lo. Şemo, kuro ev fikrê çaxriyê bi şeref ne xerab e ha. Carek were, du car. Sê car Şemo bi Xwedê ez dibêm aniha şerîketê telefona gidey darê te ne. Tu eyb dikî, navê min Şemseddîn e. Kuro te topa me avêtî, telefona topa me avêtî ez te dibêm çiqa fatura hatî tu zane? Tobe estağfurullah ya Rabbim tobe ya. Elî Dîno, dest birakê min ê herî hêja. Ez ê dikana esoyê qewleme bi qurbana te kim. Hewcedariya min pê heye û yê hevalan jî pê heye. Ne wisa? Reşo, nema destbirakê te ez bûm. Kuro bise tu biya min bike. Erê welle hewcetariya me pê heye birako Elî wê zarokê min çêbibe. Ax ax hûn nizan xwedîkirina zaroka çi zehmet e. Ez tenê zanim. Naw, serê wê teşxere kim tiştekî nabêje. Yaw Elî, ez bi heyrana her du çavê te. Binire tu dibî sebebê bêaramiya heval û hogirê xwe teva. Heme mesela ez. Piştî vî emrê xwe ez ê careka jî dilê xwe vekim. Zanî ku ara min û Gulê jî nexweş e ro ez rêka dibînim. Kuro ev çi dibe? Jinek din? Kuro me hê yek naniye ev behsa dudiya dike. Her kes û qismetê xwe kako. Qismetekê gewrik û bozik rasta min hatiye xweda û gava ku çavê min lê ket. Kuro te digot qey ez bûme çivîkek û difirim. Lo lo. Sebeta singa min min teng bû û digot gup û gup û gup gup ew mabû ku biteqe serê reşo. Merhaba Hasan Efendi. Dengekî xweş Xwedê û. Merhaba. Wê tu bi xêr û xweşî hatî. Wê te pêr çavê min kirêt hatî. Kerem ke. Elî. Elî kara belo. Vê kara be bavê min kara belo. Baba. Vê dibî kurê. Kerem kerine tişpiya mayî. Çi heyfa te. Hûn bi xêr hatin. Di nav xêrê de bê. Bide min ez bibim mitfaxê. Na. Tu berê ê wî bistînê. Çawa yî Mîran? Baş im baş im. Tu sax bî. Ê baş e wê demê ez herim ji we re qewet bê. Bisekine yaw. Were bêhna xwe berde, dewikî vexwe. Dibe. Got pirçiqiyên te he? Allah Allah. Erê Hesen Efendî, haya min li malê jê çêbû. Ya keçe çi qet xweş dibêjî Hesen Efendî. Wey Hesen Efendî bi heyranan dev û dirayên te be lê. Li qusûra Hesen Efendî nenêre. Tu qet meraqe neke. Ez ê ana ê telafî bikim. Ne hewce Hesen Efendi. Yaw çawa ne hewce? Çawa ne hewce yaw? Ji xwe tiştekî hindik e. Xwezî tiştekî din ba. Mala tava. Ez ê herim. Tu herî kurê kapsak ne. Em çayekê, qehweyekê, tiştekî cemidî vexwin. Em sohbet bikin. Em ê hevdu nas bikin. Ê çi baş ba. Ji xwe ev ê xerîb jî wê biçûna. Na na karê min heye ez ê herim. Ê nexwe karê te hebe her ser karê xwe ji karê xwe nemîne. Ê lê ez yanî Hesen Efendî her dem li benda we me. Dem xatirê te Hesen Efendî. Oxir be. Oxir be ji te re. Rewşê kerem ke kerem ke. Wî keçiko ev çi hal e? Ev jinik kî ye? Dev jê berde rewşa min. Tu çima ji mal derketî? Divê tu bihna xwe berde. Na wî ger ez hinekî li ser xwe bigerim. Ez nizanim bê li taxa me çi dibe û çi nabe. Tu dibînî bê ez çi qasî dûr ketime. Te got ev jinik kî bû? Ya we çi zanim ji boyê Xwedê. Muşteriyê Hesoyê qapleme ye. Muşterî? Erê. Wele ne ji bo tişkî lê ev muşteriyek çawa ye? Qet neket serê min. Oh, pêhna cegerê çiqas xweş e. Ê ez herim cem Şîlan ceger bixwim. Dê wê xweş bû. Kî çê dike? Mîran. Erê. Hunerê destê xwe çê dike. Wa! Mîran, destê te sax be. Bi rastî jî pir xweş çêbûye. Afiyet be. Wî keçiko min bêriya we û cegerê we kiriye. Ma we jî bêriya min nekiriye. Ê de ka çend şî ceger bavêjin agir wî. Ser çava. Mîran, ez ê mê baş bim. Xem neke. Bila ikram mebe. Ê. Tamam. Ê tamam mala te ave. Afiyet be. Wî, haya min ji tu tişkî çênabe. Wele heyf. Hezar carî heyf. Ha, ha? Ha. Nalo. Wey Heso qurbana te be. Dibêje bila vê qaplama dûr keve. Ji ber ku hevalê xwe difiroşe. Yaw Elî, vêga ez mecbûr im hûn hevalê min ê dinyayê û axretê tevî ne. Hedî ev ê hanekî neyse. Lê ez ê çawa dev ji te berdim? Dîsa îqameya axlama dest pê kir ha. Pêleke Heso, pêleke! Deng, deng, deng! Ha? Ha, ê baş e wê demê. Thank you. Çi bû? Îro gelekî westiyaye û ji hev ketiye. Dibêje ez nikarim îro tiştekî bikim. Betlane betlane. Îro betlana wî ye. Wê serê xwe bişo. Yaw Elî, niha çawa diweste? Ê tu diwestî çima nan naweste? Ma ew jî ne insan e. Na, ne insan e, lê Mirad jî ne insan e. Mirov wiha dibe fîlozof ha. Xêr e hûn ev civiyana petixê alî cewazê Bitlîsê. Petix? Ka li ku tê firotanê? Ez herim ji rewşa xwe re bigirim, wê kêfayê pir were. Xalê Hemîd, em ji xwe re sohbetê dikin. Xorto, tu bawer dikî ku maqûlekê weke min Hesoyê Qaplan min re bikeve sohbetê? Em pêşbaziya hespa dileyzin, tu jî naleyzî? Çi? Pêşbaziya hespa? Kuro hûn qasî keran in ma hûn fedî nakin xwe marê dilîzin. Ya Elî ew tolazin çi karê te cem wan heye? Lê ez jî dîn im kuxtiyar. Hinek min re jî heye. Bila baweriya te bi aqilê dîna were. Her tiştekî wextê wê heye. Xortê hêja û cîranê gêja. We dît, roja me boş û belaş derbas bû. Wellahî hemî deqeyên rojê pere bû yaw. Herê yaw, wellehî got meriv her ro bilek de heye ya, zanî be çiqas perê merivê çêbibin. Ehe. Tebabek. Wê çiqas xweş be. Gava kurê min were dinê ez ê jê re jîpekî bikirim. Bila dijmin biteqin. Dijmin? Kuro dijmin kî ne? Nizanim lê helbet hene lo. Ma bê dijmin dibe? Gava perê me re hebe dijmin jî heye. Dilê, Yaw arqadaş hên perê te tune îca tu serê me bûyî alim. Wellehî maşallah ji te re. Qewet bi Hesen abê. Oo. Tu bi xêr hatî Nazê. Kerem ke kerem ke. Birinc lazim e. Ma birincê baş li ba te heye? Yaw keçê çawa tune ye? Çawa tune? Ma çî baş heye ku li cem Hesen Efendî tune? Wela tu eyb dikî ha. Ê Reşo, ê paketek birincê baş bide Nazê. Ha birinc. Ê baş. Na na nev ê qerej daxe. Ev? Erê tu sax bî. Ma ew jî gotine tu jî sax bî. Hesen abi vênal defterê binivîsîne tamam? Hê tam ez ê binivîsim meraqe neke. Hedê bi xatirê we. Çav çava. Ez ji te re zanim Hesoyê hustû şikestî. Demek tu gava pera bîn tê har bibe ha. Binêri Şîlan. Ez ketim tora yekî tolaz min tiştek ji heyata xwe fam nekir. Lê tu hîn civan î, tu xweşik î. Ji bo zewacê baş bifikire. Zewac. Zewaca çi? Çawa zewaca çi? Çi bû dîsa ha? Hûn çima ji hev di dûr ketin? Tu ji wî hez dike, ew ji te hez dike. Hîna çima? Hiş û aqilê wî derekî din e. Ez dibêm wî dil daye Nazê. Nazê! Hey mala te! Ma tu didexisi? Dexsa çi? Çi eleqe? Ji xwe bavê min xerîbiyê nexweş. Him wexta min û zewacê ye. Kalkê min jî ji xwe destûrê nade. Hih! Qey Heso hat. Kerem ke rewşê, xêr e? Wî, xêr e, xêr e. Ma êdî tu li ber deriya pirsa dikî Gulê. Merev hamîle be, gerek merev li ser xwe here were. Ê, ez jî hatim serdana te. Temam anacim, hêrs nebe. Tu bi xêr hatî. Birêz Kurmî Efendî û Mişkê Xanim. Ez carek di dibêjim. Çariya yekê yanî ez li mal im. Çariya duda ez li derve me, li mektebê me, li dikanê me yanî gorî rewşê. Me ta rewşê ducanî ya ha. Eş be Kurmî. Mesela me ne mesela rewşê ye. Tobe tobe. Asisya li dikanê kar gelek e were alîkarî. Kurmî efendî, ev çariya sisiya zêde te eleqedar dike. A çara xwarin hazir e û a pênca jî xwarin ne hazir e. Me fehm kir? Ê tamam herhal me fêm kir. Kurmî efendî te jî fehm kir? Min ji te baştir fêm kir. Zêde dirêj neke evladim. Ka dibêjin. Çariya sisiya çi ye? Ez li derve me. Na mişka heram na na. Ew dudu bû dudu. Ya hemkî bişuxulin ya. Ji ber bikin. Bîr nekin bîr nekin. Ji me re pere lazim e. Ger em perê xwe miqate bin. Ez ê ji xwe re erebek xweşik bikirim. Ê de tu bê Kurmî efendî îcar. Çaxriya pênca çi ye? Çaxriya pênca? Zû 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 hadî. Yanî ez gelekî birçî me. Ne tu bê ne birçî be. Quzel qurt. Tew tu zikê xwe heyrî ye. Hele tu lê binere. Wexta ez biçim im serê min jî naşuxile ha. Eş filan. Xwe nexapîne kurmî. Wexta zikê te têr bijî wele heşê te naşuxile. Di hadê xwarina xwe ya diyetê bixwe. Beg efendî. Afiyet be, afiyet be. Wî keçko, wele tu nizanî bê Hesen çawa bi jinikê re eleqedar bû. Wele devê min ji hev ma. Wey malan bişewte gulê. Na lê tiştekî wiha tune. Kekê Hesen tiştekî wiha nake. Te xelet fehm kiriye. Wele min xelet nediye anacim. Min bi her du çavê xwe dîtiye. Ma çavê min derewa dike. Binêre ê te jî wiha dike ha hema li dû nazê de derew tê. Min çi kir? Zane zane. Gulî jî zane. Wele ev çend roj e ez kerba vê meselê mirim. Ê roja herî xweş îro ye. Gulê êdî ji bo sohbetê ez ê werim cem te. Na na rewşê. Em fesadiyê nakin. Qet û qet kêfa min ji fesadiyê re nayê. Zarok jî di zikê te de ye. Eyb e, şerm e. Wî erê lê zarok jî heye ne? Mirov ji bo evînê dikare çi bike? Çend halê evînê hene? Sînorê wê heta ku ne? Mirov dikare çiqasî baş be an xirab? Xirabî ji bo evînê çi ye? Ev pirs serê min meşgûl dikin. Xwedayê min, ez ji bo vê evînê ketime çi halekî xirab. Lê dîsa ew evîn min ser niga dihêlê. Alîkariya min bike Xwedayê min. Ez zanim her dem halê evîndaran xirab e. Her dem aşiq li dû şopa maşûqan e. Mem, Siyabendê Silîvê, Derwêşê Evdî û ez Ferhatê Belengaz. Ez jî li dû şopa Şîlan im. Halê Belengaz jî, halê Serfiraz jî ser her du çavê min. Şeva te bi xêr kalo. Yê silamet. Erine. Tu bi tenê hatî ne? Erê. Ev çend car in Mîral te tîne malê min bi çavê xwe dît. Erê kalo, ji bo tiştekî neyê serê min, min tîne malê. Binê keça min tu civan î, hişê te li serê te ye. Ez zêde tiştekî nabêjim, ez dibêjim hûn heval in. Lê tu navê min dernexe. Min rezîl nekem, tu amenetê min î. Rezîliya çi kalo? Tu mereq neke. Ez serê te nakim ber te. Xwe jî rûreş dernaxim. Ez êdî nahêlim bi min re were malê. Bi îzna te. Erê 10,000 ji vir. Ev bû 6000. 3000 jî ji vir. Ev bû 6000. Hoo. Ya me îro ji bilî te heye ya. Me yê diqet qezenç bikira. Hesen, karê te çawa derbas bû? Ne xirab bû, baş bû. Ez dibêjim gelek muşterî hatibûn. Niha te baş qezenç kiriye. Ma tu nabîni? Herê camêr, ma îca ne îş bû? Yek diçû û yek dihat, yek diçû û yek dihat. Çi ji te re? Yaw navê min Hesen e. Ma ez ê hesab bidime te. Rabe qehwek çêke rabe. Êdî. Tu bi ewqas pere ketî vî halî. Te zêdetir qezenc bikira me yê çer bikira ha? Ew ê mala me xera biva. Xwedê zane bê tê çi bikira. Min çi bikira hê? Min çi bikira? Ya te malan bixera kiribû. Ez hênûka bi xwe ve têm. Rabe qehwekê çêke rabe. Kundira kundir. Ha! Mala min ê. Alo. Milkiye. Tamam. Sibê dest pê bike. Hay dest te bibînim xwa min. Tamam. Ji te rizanim Heso. Tê bibîni bê gulê kî ye. Pîrzola jî xweş xuya ye ha. Bavo de were. Ev bi perê heram hatiye kirîn ne? Bavo, qet behsa perê heram û qumarê neke. Em keda kesî naxwin. Bi keda xwe qezenc dikin. Ê ez te bêtir jî pera tînim malê. Lê ez zanim tu ji ber wî hawî forda dikî. Îden neke bavê min. Were em xwarina xwe bixwin. Ez xwarina bi perê heram hatiye çêkirin naxwim. Ez ê du hêka bişkînim bixwim baştir e. Hûn gotina min bikin hûn jî naxwin. Dev ji van haveyan berdin. Wele kêfa min ji hawaya min re tê. Kerem ke bixwe rewşa min. Bavê min bi dilê xwe ye. Bixwe bixwe. Tu mîna hestî û çerm maye. Hemê qelew bibe bila zarokê min jî bi goşt be. Rewşa min. Xezalî hêlî hêlî delalî hêlî can Xezalî hêlî hêlî delalî hêlî can Çû Qersê dikan vekir delalî. Ev çi ye? Taşteya te ye. Hem ez bimirim baştir e. Ka ez çawa dersê fehm bikim bi vê zîkê birçî? Ha bavo. Kurmî, min negot telefonê veneke ha? Ez te diceribînim ewladim. Teftîş, teftîş. Çaxrî bû ev çaxrî. Min ê du cara lê xista. Kurmiyê birçî. Erê wele ez birçî me û nizanim bê ez ê kê bixwim. Kuro zû bigire. Hîn dipeyve. Bigire! Xwedê hema bila zû xwe min were û min ji vê êsîrtiyê xelas bike. Tene ew dikarê bavê min. Wele birçîbûn gelekî zahmet e yaw. Metê, ev çi ye yaw? Çi çi ye? Xezalî hîlî hîlî delalî hîlî can Xezalî hîlî hîlî delalî hîlî can. Heso, ev çi hal e? Ev çi hal e? Çi bûye ji halê min? Te nêvî riya xwe ji bîr kiriye. Tu bûyî mîna çawa bêjim? Heh! Tu bûyî mîna bizina. Bizin bavê te! Ez ê pişta destê xwe sînekê teqim, ez ê bikim ku fotrafê te di dîwar de çêbibe ha. Fotrafê Gulê. Yaw vêga keçî ji te pirsiye? Na. Ê tu çima dibêjî? Nebêje heyran nebêje. Ya ev reh moda ye. Qarî baya min temam dike. Û min jî hatiye hemdê xwe dişikir. Rast li te hatiye. Rûyê te vebûye lê aqlê te hatî girtin. Hey gula bêaqil! Ez merivekî karîzmatîk im. Heya te cewhera min tune lê heya hineka jê heye. Tu qet meraqe neke. Haydê bi xatirê te. Heh, Şîlan, ez ê firaxan bişom. Bişo. Ma tu çima ji min dipirsî? Hema vê jî nepirse. Hege karekî te hebe, tu dikarî herî. Em hinekî bipeyvin. Tiştekî em bipeyvin tune. Şîlan, ji bo xatirê Xwedê kê. Hadi. Ev çi halê te ye? Tu çima wiha dikî? Tiştek nakim. Tu rehetiya xwe xira neke. Waya dîsa tu dikî. Rehetiya çi? Şîlan! Şîlan! Tu çi dibêjî eşkere bêje. Te hîn fehm nekiriye. He? Ez behsa Nazê dikim. Kê? Nazê, Nazê! Hege tu dixwazî bi Nazê re bigerî, tu ne mecbûrî werî dikanê. Rehetiya xwe bêzekê. Şîlan! Te mesele xelet fehm kiriye. Nazê saetê bavê min kiribû. Xwest li min vegerîne. Ne hewce tu cewabek bidî. Kî heyatekê çawa bixwaze wî dijî. Tiştek di navbera min û Nazê de tune. Şîlan bisekine. Temam. Ez ê Nazê bînim. Bila ew rastî ji te re bêje. Temam. Pîra sorê biçûke lê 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 lê. Kerem ke Ferhat. Erê ez dikarim werim. Ez werim ku? Tamam ser çavan. Gelo Ferhat ji bo çi gazî min kir? Nazê! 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 Xanıma min bermal ya min Xanıma min bermal ya min Roniya her. Du çavê min. Ay. Hê. Oo Milkiye xanım. Tu bi xêr û xweşî hatî kerem ke. La te gelek li te hatiye Hesen efendi, tu gelekî sipehî bûyî. Erê ez sipehî me. Lê sipehîtiya te meriv kor dike Xwedêyo. Kerem ke kerem ke derbasî hundir bibe. Kerem ke rûnê. Tu bi xêr hatî. Ez çi îkram bikim? Çay, qehwe, tiştekî cemidî? Na ez tiştekî venaxwim Hesen Efendî. Ez bê kef im. Of Hesen Efendî of. Çima girî? Hema Xwedê xêr ke înşallah. Banqamatikê qerta min xwariye. Geh ez îro kirê bidim. Ez nizanim ez ê çi bikim Hesen Efendî. Yaw keçê ew hêsan e lê wê Hesen Efendî alîkariya te bike. Ez ê vêga çarekê ji bo wê bibînim. Çiqa lazim e bêje. Lê Hesen Efendî. Hoo tu çiqa xweş dibêjî Hesen Efendî. Ka careke dî bêje. Hesen Efendî. Keçê bêje çiqa lazim e bêje bêje. 200 300 Nexwe qey 400 e. Na Hesen Efendi, 3000. Ew 3000 ma kiriya xanî 3000 e. Na 3000 nine. Va saleke min kirê nedaye Hesen Efendi. Tamam, ğem nake. Tiştek nabe, tiştek nabe. Tamam e. Haştara. Ajansı. Mala te ava, Hesen Efendi. Zû zû telefonê veneke evladim. Hele biner çend cara lê dikeve tê çi maneyê. Şşş. Kurmî. Şşş. Ho, alo. Guhê xwe bid min, guhê xwe. Oho, gere serî de ca de bêjim. Binere. Yek çaxrî yanî. Tamam bavo, me fêm kir. Ji xwe ez dikim birçîna bimrim. Hebe tu yê fehm bike, çawa fehm neke? Tu ji fatûre fehm neke. A her fatura ku hatî. Karê min yê heram. Ha Arap. O Miran abi. Aram. Kameta te li ku ye? Ez çi zanim. Ma ez naşibim bekçi ya. Kurê hêrs nebe. Eger tu meta xwe bibînî bila were dikanê. Divê ez pê re bipeyvim, temam? Ha ji te re telefona wê tu bigere. Ez eleqedar nabim. Kuro tu kurmî lê. Tu bi kêr tê ha, bêje. 0500. Hîdî kuro hîdî. 0 500. 41. Ferhat çi bû? Te ji bo çi gazî min kir? Tiştek nebû, wextê min hebû. Min got em hev re sohbetê bikin. Ji bo sohbetê? Baş e. Erê, sohbeta te xweş e. Rast e. Ey, man tu ji min bawer nakî? Ez bawer dikim, çima bawer nakim? Ferhat, ez zanim ku tu Şîlan hez dikî. Çi, çawa? Erê, min deftera te ya deynên evînên dît. Te li ser masê jî bîr kiribû. Meraq neke, lê ez ji kesî re nabêjim. Ez zanim ku evîna veşartî çi ye, çawa ye. Meselek tevlîhev e. Evîn bi xwe tevlîhev e. Erê, tevlîhev û zehmet e. Ku mirov mecbûr bibîne evîna xwe dûr temaşe bike, zehmettir e. Va sireke me bi hev rû çêbû. Hê? Erê em bûn xwediyên sirrê hev. Erê. Wî ev çi ye? Di du roja de ji malê derneketime vir bûye dala sanaca. Ferhat jî qey ceyar e. Ya heq. Oh. Kuro Eso ev çi hal e? Ya xwe çima qey çi bûye ji min? Ha ev îmaja min nû e. Çawa ye? Ez ê bêjim lê tu yê ji min bixeyidî. Ya ma hûn ji min dihesidin arkadaş. Eyb e lo. Na wele. Yaw Şemo ez dibêjim ez riyê xwe bi qasî tiriyeke berdim û simbileyê xwe jê kim. Wê çawa be? Ji qewlê Keltoş bîrincî ye bîrinci. Me. Me. Ya kuro û çi qeşmer derketin. Dev şitê vala berdin. Em ê hene pêşbaziya hespa an na wê bêjin ya ya be me ev çi ne? Wî keçko hûn hemî çima li vir civiyane xêr e çi ye? Zû bêjin zû. Rewşa min, xêr e çi dikî? Zarokê me çawa ye baş e? Wî ka bisekine Mirad bisekine. Ne ji bo tişkî lê hûn zanin min kî dî. Kî? Nazê û Ferhat. Wele canikê camêr bexçeya çayê rûniştîbûn û sohbet dikirin. Xwedê zane bê çi dipeyivîn. Nazê û Ferhat? Erê wî bi kêf bûn dikeniyan. Wele kêf kêfa wan bû. Ha ho! Tu çiqas fesadî? Ji te re çi? Wî ma kam gotî çi? Mirad, binêre ev tîpsizerî şî min dike. Şbewlen, Şemo, qeşmeriya neke. Me. Aş sera xwişka Gulê. Tu li Hesoyê qamqut binere. Demek hema nepirsî û derxist da te ha? Erê wele eynî wiha kir. Baş e ku Xwedayê minî mezin e û dewlemend nekiriye. Sê quriş dît û har bû bi me ket. Xweşka Milkiye, ez çi bikim e nikanim heqê te bidim. Estağfurullah Gulê. Bila bisekine. Hîn karên pê neqediyaye. Ji niha pê zêdetir bixwaze temam. Em ê binerin didi an na. Temam. Ax Heso ax, hustuşkestiyo Heso, malxerabo Heso. Bê ez xistim çi halî. Lê ez jêr zanim. Hevalno, em roj bi roj dewlemendtir dibin. Wê Xwedê ji nala Elî razî be, welleh em jê razî nin. Bro hey ya. Bi Xwedê ez hem di qumarê de qezenc dikim hem di evînê de. Sala 2013 pir min hat. Ximarbazno bêdeng bin bêdeng. Tu li we hemiya. Elodîno Xwedê te nêle înşela. Xalê Hemîd, bi Xwedê gotine te fede nakin. Tu bi a min dikî, tu ji we re bileyze û temam. Erê lo, em ê bimirin û xelas. Wele bilîze, bilîze. Here qeşmerê rih bizin. Hevalo ez dereng mam, divê serma malê. Ê Reşo, ez qurbana te wa kasaya bikişîne hundir û dikanê bigire. Tamam Hesen, meraq neke. Oğur be. Ya Gulê telefonê veke ez qansê dikirim. Bû dereng ma em nerabin? Em rabin. Qet meraq neke, ez sira te ji kesî re nabêjim. Mala te ava. Alo, Kerem ke Mîran. Erê em karin hevdu bibînin? Ez ê niha werim cem te. Tamam, ser çavan. Xêr e, çi bû? Nizanim, lê dengê wî gelekî cidî bû. Got divê em muheqeq hevdu bibînin. Înşela ne mesela saetê be. Berî ez herim malê divê ez Mîran bînim. Hedê min bilezînin. Ya belkî ji bo saetê be. Dev jê berde. Here mala xwe tamam? Nabe. Min jê re got ez ê niha werim. Nazê, çayekê dîn vexwin. De hêdê em rabin. Min gazê Nazê kir. Ez ê li cem te pê re bipeyvim. Tu yî ji xwe fedî bikî. Di navbera me de tiştek tune. Tu yî bibînî şînan bisekine. Of! Welleh ez eciz kirim. Ez naxwazim bipeyvim. Û yek bibîne fesadiya me bike. Çi halê wê heye bibîne. Ma te halî ji te şîna. Ha? Tu yî bibînî. Bisekine. Zebeşê Diyarbekir çi dibe li wir? Ev çi dike keça min te nerihet dike? Na kalo na tiştek nake. Awirê te tirş e. Tiştek hebe ez ê wî zewaşî bikim qurbana gopalê xwe. Na kalo na tiştek tune. Tiştek hebe ez ji te re dibêjim. Êvara we bixêr ez qurban. Xêr silamet. Tu çawa yî hevala min î delal? Baş im Rewşê baş im. Tu bi xêr hatî. Ê wele dilê min gelekî dibije cegera. Pere jî li ser min tune. Ji xwe miracê min re qirêdî qartiyê derxe. Ê pere bela selî ye anacim. Diz miz hene lê. Ê te îkram bike da devê min bê girtin xwediyê sirrê. Ji roja gir em zewicîne heta niha qasî serê derziyê ji bo min tiştek nekiriye. Te dî ema rojekê di çawa ji bo te pere rijand. Ez tu şikestê û hesû. Ê cazîba me yê xwişka Gulê. Erê erê. Te dî heso geriyayî. Oho wext jî dereng bû ha. Te divê ez te bim malê he? Nabê wî min ji Mîran re got vas têm. Ya tamam te got. Lê tu Mîran zanî her timî behsa tiştê vala dike. Dev jê berde. Ka bisekine te serê min tev li hev kir. Gelo çariya wê xwarin dereng bikeve çend bû? Çe çi? He Aram, birxikê min. Ez niha li bavê te bigerim ê bi hirs bê. Ê bêje tu çima çariya nahêlê? Ka li qaxetê binere. Çariya wê xwarin dereng bikeve çend bû? Hema tu çariyên ji bavê xwe re bidê ha. Ê hadê bi xatirê te. Tamê tê. Ya kaw qad ku bî ya. Hella hella. Wala ev diyet ez ji çavan jî kirim. Ev çi ya? Rojek diyet, rojek çaxrî. Qaj jî wenda bû. Yew ev çaxrî çar cara bû ne? Na pênc bû. Na na wenda çar bû çar. Xwedê. Xazê bigerim. Yek, du, sê. Sê. Çar. Ha, sekinî. Çar. Çar çi bû kuro? Çar. Sekine. Çar. Xwarin hazir e. Eferim mişkê welehî. Îro zû hazir kirî ha. Kuro, ez ê biçim. Jî paqijiya xwe bike û va nanê ser masê jî bere bike. Bira iş nebe. Sibenî zû ber şobê bide mile. Tamam? Tu jî dereng nemîne ha. Eşmer. Hadi bir şoxle. Oh dünya, tu çi xweşî ya. Û nizan ez ew ê çawa bixwim. De bixwe aramê kirmê. Bixwe roj roja te yî welle. Oh, çiqa birçî bûme ya. Aho, aramê kurmî. Aram, kurmî. Babo. Ax Heso ax, nemayo Heso. Gavam sê quriş dixwest pozê min û bavê min ditanî. Te dî hema niha pirsû dide te. Nemayo. Sixtekarê fêlbaz. Çavbeloqo Heso. Çê Gulê xwarin hazir e. Gulê Heso hat. Divê te nebîne. Ku ye ew? Keçê hindikî bixwe. Ji xwe tu hemileyî jî tu jehrî bikevî ha. Na wî keçiko tişt nabe. Ji bo ez pere nadime û tu wiha dibêjî eyb e. Weleh eyb e bileh eyb e. Tu nizanî tu çi dibêjî rewşê. Ez li te difikirim. Êvara we bi xêr. Nazê, tu bi xatirê Xwedê kî were. Bisekine Şîlan. Neçe. Mîran, karê bêredayî neke. Çi bû te gazî min kiriye? Nazê, ji Şîlan re meseleya çi kî bêje. Allah Allah! Saet bûye çend hîna me dikan negirtiye. Heyde em dikanê bigirin. Em hem marka xwe ya heyde. Bisekine, em tiştekî dipeyvin. Ez naxwazim bipeyvim. Naxwazim. Tu fêm nakî? Na. Divê her tişt eşkere bibe. Nazê, ji Şîlan re bêje. Bêje wê rojê me. Ah! Hawar! Alîkarî! Rewşê? Rewşê? Rewşê! Rewşê! Bisekine. Nazê hele bêje. Rewşê! Ay ez mirim. Ka, ka em gazî ambulansê bikin. Ambulans! Şeva te bi xêr kalo. Xêr silamet, tu bi xêr hatî keça min. Nav xêrê de. Were rûne. Te tu baş î. Ez jî bistînim erzanî. Ji bo min jî heye. Tamam. Ez jî bistînim. Erzanî ji bo min jî. Ez ê li pişta destê xwe sîlekê li pêş çavê te xim. Wê di dîwar de fotoğrafê te çêbibe. Fotoğrafê gulê. Kê nebû qusirê nemezê wala bê hemdî bû yaw. Mamoste. Bê hemdî bû.